Ev wan qeyran û nexweşiyên genca hemî bûyne sebeb ku nexweşiya derûnî hebî. Min hizir seredana nûjdarekê derûnî de nekiriye. Mamosta ez ê çûyim belê e çunkî doxtor ştî dey babet mirovî ne mirov vê şerm jê neketin. Bes li vêrê li Kurdistanê ez qet behwer nakim ku hisa bin. Wek berawird ji berî çend salê çûyî nûke gelek baştir e. Li gorey raporteka Rêxirawa Saxlemiya Cîhanî wesa diyar diketin ku ji her çar Iraqiyan êkê nexweşiya deroniya heyî. Em dê pisyarê ji xelkî keyn li dema têkçûnên deronî û tûşbûn bi nexweşiyên deronî ew qesta nûjdarên deronî diken, hem dîsan dê pisyarê ji nûjdarên deronî jî keyn. Wek ku pêtivî xelk qesta wan diketin, hem dîsan ev hejmara belav bûya ku Rêxirawa Saxlemiya Cîhanî ta çend ya bawer pê kiriye û ev vê rêjê xelk tûşî nexweşiyên deronî dibîtin. Li Rojhilat û Navarast dibînin ev kêşe bi şêwekî giştî berbelavtir e. Ev jî ji ber ewan xem û nexweşî û nehametiyên ku bi serê xelkekî de tê nexwasime li Herêma Kurdistanê em gel sehkênê ev wan qeyran û nexweşiyên genca hemî bûyne sebeb ku nexweşiya derûnî hebe. Belê ji pê nevê wê qonaxê jî em ê dikevtine tê de û me ya derbas kirî. Min hizir seredana nûjdarekê derûnî de nekiriye. Wekî min bû te behs kirî ne wek keltûrek di nav me de û ev tiştekî durist nîne. Eger tu pêzî vî çi de? Belê piştrastî me dîçim. Wisa ma civakê me ye wisa ye şerm dikin yanî şerma li defey bes heke biçin yanî derdê xwe bo dixtorî bêjin çêtir e ku şerm bikin dê mînet wî kawdanî de dê her tesîr li wa bîtin nabîtin yanî şerm bikin bo dixtorî çunkî mamosta ez ê çûyim belê e çunkî dixtor ştî dey babet mirovî ne mirov vê şerm jê neketin. Bo hemî tiştî. Belê e. Xwedê ez baştir bûm jî û hema min dest jê dixtora jî berdayn ez ê çareser bûm belê e. Heta radeyekî bes pa berif lawaziyê veya çîtiya kêm bît hîdî hîdî. Seha alemî belkî qiyasek ser Bexda girtibe ji Bexda heta heta tu bigête cunûbî dirist e. Bes li vêrê li Kurdistanê ez qet behwer nakim ku hisa bin. Zanî çima? Hema tu berê xwe bide te alemê here sîkê alem yê rehet e. Belkî ferqa me û xelkê Bexda 80 sedê ferq e. Fe ew qiyasa ku sehel alemiye gotiye nîne li def me. Yanî mithal mithal bila tu baş zanî. Here seke muadele cerîme muadele se diziyê serîqa. Nîne li Kurdistanê. Ferqa ji Bexda. Hebûna gelek cûr û tundiyê dijwar û bi şêweyekê berdewam û domdirêj yên givaştinê jiyanê, yên givaştinê derûnî ser takekesê Iraqî û maweyekê dirêj tête pêşbînîkirin ev Jimara here zor ya têkçûnê derûnî. Egerên têkpeydabûna têkçûnê derûnî me hokarê tên, hokarên cuda cuda. Hindek ji hokara girêdayîne bi nav leşê mirovî de, hindek ji derveyî leşê mirovî. Yê di nav leşê mirovî de girêdayîne bi hindek bi layenê hormonî, girêdaye bi layenê veguhêzerên demarî di nav mêşkî de, her wisa pêkhateya mêşkî û komeka egerên dîtir. Layenê dewrober Givaştinê jiyanê bi şêweyekê giştî, givaştinê darayî bin, çêyêt siyasî bin, çêyêt civakî bin, ev hemî pêk ve wekî kom ve bin gel egerên naxwe bine egerê peydabûna têkçûnê derûnî. Wek berawird ji berî çend salê çûyî nûke gelek baştir e. Rewşenbîriya derûnî gelek baştir e lê hatî. Xelkek ev rike pitir pisyara xwe diket bo layenê xwe yê derûnî. Sererayê hindê wek astê pêtivî nîne. Em dibînîn gelek kes heta nûke jî yan ew yan êk ji endamê di xêzanê yan kesûkarî tu yê nêzîkê tûşî têkçûneka derûnî bûy, lewane seredan nûcdarî nekiriye ji ber ku bijîneke şerm e an ev e kêmasiyek e an eybek e. Sererayê ku nûke gelek baştir e ji berê, bes ta nûke wek astê pêtivînî ne wekî em têbînî dikin.